Serokomarê wî welatî li gel berpirsên partiya xwe diaxife em ê binêrin çi dibêje. Di vê çarçoveyê de îşev hêzên me yên leşkerî li gel li gel Artêşa Azad operasyona Idlibê da destpêkirin. Ji ber ku ew însanên mazlûm yên ku li wê navçeyê ne û yên ku êrîş wan dikin û her wiha yên ku ew qas ew qas çekên giran êrîşî wan însanên hejar dikin ku weke rejîma Sûriyê jî li hemberî van hemû yêkan li hemberî van hemû yêkan erk û berpirsyartiyeke dîrokî li ser milê me datînê. Niha li niha li Idlibê kesên ku ji Helebê reviyayî, yên ku ji Helebê hate qewitandin hene û yên ku li Helebê tu mafekê xwe yê jiyanê nemabû reviyane hatine Idlibê û niha piraniya wan kesan li Idlibê bi cih bûne. Idlib hevsînorê welatê me ye û ji ber vê yekê jî tedbîrên xwe em neçar in ku werbigirin. Tu kes bila nebêjî, tu kes nikare bibêje ku hûn çima vê karî wisa encam didin. 911 yê ku 911 kîlometre sînorê xwe bi Sûriyê re heye em in û yên ku bin metirsiyê de em in, tu kes nikare bêjî hûn çima wisa dikin. Lê vê yekê jî ji bîr nekin ku ne li vî welatî li derveyê welat jî adetên ji Kiliçdaroglu jî gelek in. Li aliyekê li aliyekê hêzên me yên çekdar ku ji bo derbikevin derveyê sinor û tu dê bibêje erê, tu dê heman daxuyaniya xwe de piştî neh deqîqeyan tu dê bibêjin ku berpirsyarê yên ku li Idlibê têne kuştin Erdogan e. Eva çi kareke wisa? Tu çiqas insanekî nezanî? Ma mantiqeke bi wî rengî dibe? Bê mantiqî êdî li maqamê bi cih bûye li gel wan. Rewşeke bi wî rengî derketiye. Di nava heman gotara xwe de wisa gotiye. Ji xwe tu lê dinêre, li kêleka we ew zilamên ku bi xwe re digirine her yek wan bi xwe alemek din e. Li Çanakkale li wan şehîdgehên ku ew qas gor lê ne, hemû hemû bi xwe bûyne kesên welatparêz. Rewşeke bi wî rengî heye. Hûn çûne vê derê perwerdeyekê ka destpêkê pêwîstiya we bi xwe perwerdê heye. Ka 24 saet piştî 24 saet 48 saetan rawestin pişt re vexwin ew derceheke şehîdgehek ye. Nekarîn vê yekê jî bikin. Ma ew şehîd ji bûna wan ew şerbeta şehadetê vexwarin. Belê temaşevanê nêjav beşek bû ji.